دنباش اف گندê cimik e. Gundê cimik li Kobanê dikeve, li gundewarê Kobanê ye, ji hêla başûr dûrî Kobanê dikeve 25 kîlometra. Ew gundek kurdî ye, malên wê nêzî 40 xanîn e û nişteciyê gund ji 300 ta 400 kesî ne. Karên wan çandiniyê û xwedîkirina dewara ye. Ev agahî û zanyarî li ser gund gihiştin me ji hêla Kek Mihemed Salih İbrahîm. Spas jê re û spas bo guhdariya we.